Edle Mîxarî bi nasnav Arjîn Kobanê di sala 1984 an li bajarê Kobanê di malbatek welatparêz de çavê xwe li jiyanê vekir. Di gava destpêka jiyana xwe de çîrokên pakrewanê doza welatê xwe bihîst û bi çanda niştîmanperweriyê mezin bû. Dizanîbû ku pêvajo kesayeteke dilwêrek a ku bi erkê xwe rabe dixwaze. Bi wê zanebûnê di sala 2001 an de biryara tevlîbûna nava refê Tevgera Azadiya Kurdistan da û berê xwe da Çiyayê Kurdistanê. Heta sala 2011 an li Çiyayê Kurdistanê ked û têkoşîneke mezin da. Li Çiyayê Kurdistanê wekî jineke şoreşger li ser pîvanên jina azad, welatê azad bû xwedî ezmûnên bêhempa. Bi wê fedekarî û jîrbûna xwe bû fermandareke mînak a ku yekîniyên wê tevgerê wê ji xwe re mînak girtin. Sala 2011 dema şerê navxweyî yê Sûriyê de ku ew dem diyarkirina çarenûsa gelan bû, Fermandar Arjîn jî ji bo ku rastiya gelê Rojava a ku di azadî û serxwebûnê de biryardar e cih bigire, berê xwe da Rojavayê Kurdistanê. نحن نعرف كيف كان الوضع سوريا Bi pêkhateyên şoreşê re di qada siyasî û rêxistinkirina jin û civakê de li gelek bajarên cuda ji xebatên stratejîk û giring de pêşengtî kir. Fermandar Arjîn di xebatên şoreşa jin de tu ferq û cudahî nedikir navbera erk û berpirsyariyên xwe. Her dem bi zanebûn xizmetkirina şoreşê pêk anî. Bi ezmûnên xwe yên salên demdirêj di nava Yekîneyên Parastina Jin de bû mînaka fermandariya bîrdoziya rizgariya azadiya jinê. Fermandar Arjîn bi sekina xwe ya ji dil, fedekarî û zane bû temsîla kesayeta fermandariya YPJ'ê. Hevrê Arjîn gelek şervan li ser bîrdoziya azadiya gelan û jinan perwerde kir, bi wan şervanên xwe re ji dil di eniyên şer de cih digirt. Li bendava Tişinê bi bîr û bawerî ku wê rihê berxwedaniya Kobanê serkeftî bîne şer kir. Fermandar Arjîn pîvanên fermandariya demê di kesayeta xwe de gihan wateya rasteqîn. Fermandar Arjîn di 21 Çileya 2025 an li sîngerê herî pêş bendava Tişînê li hemberî dagirkeriya Tirk heta dawî sekina jina leheng nîşan da. Bi îdia û biryardariya serkeftina şerê li hemberî dagirkeran kir û bi qehremaniyeke bêhempa tevlî kerwanê nemira bû.